Bismillahirrahmanirrahim. Xuşk û birayên ezîz, gelek ji me an kes ji me nîne mirî nebin û kes û karê tu nemir bin. Çiya baş e bite cihê menfîetî bo miriyê me. Erê tu zanî cara hey ew duaya ji nîva dilê mirovî derdikevitin. Dibitin qebirê miriyê mirovî xweş kitin. Yani ew xêr û sedaqata mirovê ditin bite harîkar bûyî ezaba wî ser xefîfit bitin. Ma me gul pêxemberê Xwedê nebûye sallallahu aleyhi ve sellem dema digotî îza matel insanu inqata'a anhu ameluhu illa min thalath. Ew weledin salihin yed'u lehu êk ji wan tişta ye. Eyaleke salihê çakê baş hebitin piştî mirina wî an heta di saxiya wî jî de. Ev eyale hinê dua bo dey bavê xwe bikitin gavê de dua digihine qebirê wî. Bêje çi cara bi hêvî nebe û çi cara nebêje filan kes yê xirab e, mucrim e, meselen yê hosa ye. Berdewam be serkirina dua. Xêr û xêrata bide. Ev tiştê em dikîn bo miriyê xwe dîrnîne mertebê wana gele bilindtir lê bên, qebirê wan xweştir lê bêt û bite cihê hindê ku ew ji ezab û xezeb û cehenema Xwedê dîr kevin. Wesselamu aleykum.